هەڤالê me دوێ rojê de hat girtin. Piştî bazar roja îşkence û zulm û çi wehşiyetên dijminê gelê Kurd li ser me têk aniye, serê bavê Cudî derbas kir. Li demekî Kurd da dozar roja da ciyana xwe li zîndana hesekê da ciyana xwe ji dest da. Lê bavê Cudî bi ciyana xwe, bi fîdaya xwe ji bo gelê xwe a vê rojên dîrokî, vê rojên azadiyê ji me re bû wesîle, ji me re bû rê ku gelê me têra derbas bê. Hevalê nêja gelê Kurd bi hezara şehîd gulê xwînê çemên xwînê ji bo Kurd û Kurdistanê rijandiye.